Rojavayê Kurdistanê di mehên borî de rastî gelek astengiya hat, zehmetî ku şer şer li herêm Bakur Rojhilatê Sûriyeyê rû da, lê piştgiriya partiyên siyasî ji her çar parçeyê Kurdistanê da xuyanîkirin ku gelê Kurd mala Kurdî mihtacî yekrêziya Kurdî ye, lê ev yek Giraniyek li wan da çêkirin lê sedema ku şerê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li Rojavayê Kurdistanê rû da bû destpêkeke nuh ku careke din li ser vê kongreyê were sekinandin û gavek nûtir were avêtin. Di derbarê vê yekê de yanî ev salek derbas be lêpirsînek li gel her welatiyekî Kurd çêdibe ku heya ana tu gav nehatine avêtin. Sebebên taloqkirina wê çi ye? Di derbarê vê yekê de me dixwest em sedemên Taloqkirina vê kongreyê nas bikin. Niha jî li gel min birêz Telaat Yûnis endamê giştî yê Meclisa Partiya Yekîtiya Demokratîk li gel min e. Birêz Yûnis dema te baş be ez dixwazim ev salek li ser kongreyê Yekrêziya Kurdî Mala Kurdî derbas be lê heya ana tu gav nehatine avêtin. Sedemên taloqkirina ev gavên ku li kongreyê hatibûn lidarxistin heya ana nehatine avêtin. Sedemên wê naçine. Belê ji xwe we jî diyar kir ev salek derbas bû li ser darxistina konferansê yekrêzî û yek helwestê ya kurdî. Bi rastî gavekî dîrokî bû di dîroka gelê kurd û tevgera siyasî ya kurdî de. Gavekî ku di ber yekîtiyê re gorî hêviyê civakê û bi taybet di vê qonaxa taybet ya hestiyar ya ku gelê kurd li her çar parçeyên Kurdistanê tê re derbas dibe îdî Ew yekîtî îdî bûye rastîkî ku gelê Kurd û doza gelê Kurd îdî mihtacî wê yek helwestiyê ye. Ji xwe heger em bêjin ti gav nehatin avêtin em ê nikaribin gavin hatin avêtin duyalî de. Ev şande şande ku hat avakirin şandeya ji vê konferansî hatî derxistin hilbijartin ji bo ku wekî temsîla gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê de bike û dest bi diyalogê bike ew şande hat avakirin û her wiha him civîn û haziriyên wan ji bo ku diyalogê bi hikûmeta demkî a Şamê re bikin. Na aliyên ku çima em bêjin heta niha tefîl nebûyî yan jî gavin li ser erdê pêk nehatin yek jî sedem Hikûmeta demkî a Şamê ku heta niha ew îrade li cem tune ye, heta niha wekî şanda kurdî wê muxatib bibînê, pê re rûnê rixmî ku çiqas xwestek hatin kirin, çiqasî em bêjin aliyên dost ku çiqasî xwestek ku bi vê şandeyê de rûn lê heta niha Hikûmeta demkî hîn ne xwedî wê îradeyê ye ku bi vê şandeya hare rû.